Ez dixwazim tiştin hene ez bêjim yanî dîroka ekolojî ji berî ku şoreşa pîşesazî çê bê di sedsaliya nozdeha de problemê ekolojî girêdayî bûn bi meselen volkana re, berakîna re wextê çê dibûn. Zilzalnê ku dereca wê Richter bilind bê guhertin çê dikirin. Şewtandina dehla bû wextê ku agir li sebebekî ketiba dehlekê de. Belê. Lê bi hatina şoreşa pêşesaziyê ve taybet yani taliya taliya wî ji nîv yanî ji nîvê sedsaliya nozdeha û vir de bi xwe re derd û êş û elem ji bo ekolojî anîn. Sebeb jî netîca pêşveçûna goçê bû em jê bidê muherrik înfîcarî motor destpêka sedsaliya bîsta de hate îxtîrakirin, hate çêkirin. Teyara weke ku diyar e ew du bira hene ji wan dibê Emrîkî ne. Teyara destpêkê firandin. Hêdî hêdî hacet bi petrolê çêbû. Petrol hingî heta hingî marûf bû. Yani ji roja dinya gerdûn ava bûye û cemidiye petrol heye. Lê istemala petrolê mesela li Azerbaycanê hebû gol newê hebûn. Li Amerîka goleke meşhûr heye. Sebebekî me petrol derket û ser rûyê erdê. Di istemala tê mesela gemiyê xwe wî wextî pê ew dikirin, qîr dikirin. Tişta wilo de ew mînaeyê ku wê çaxê li ser behrê weke gotî dora wa weke tu boyax bike yanî. Di sedsaliya hevdeha û hejdeha de Delfîn hatine îstimalkirin ê behrê ji bo yanî bezê wa ew ê ji bo xatirê îşareta deynin di gemiya de di mînaa de ê behrî de bi taybet di kelha de heta di kelha de ew hinek petrol jî dihate îstimalkirin li welatna. Marco Polo dibêje di siyahetnama xwe de wextê çûye Azerbaycanê va tişta dibêje dibê min Azerbaycanê dît. Di qirnê hejdeha de ye taban. Piştî govêja ev tiştê me gotî çêbûn Emrîkiya li Pensilvanya bîreke avê dikolan bi sutfê buara petrol derket. Yani ew hat xwest avê bikin tinabê petrol tabaka nêzîk bûye teşeqqata. Li wir sînaeta petrolê yani 1765 hem li wir dest pê kir û hem jî li Azerbaycanê dest pê kir. û piştî İngilîza stûrê xwe yê behrî qulibandine ser dîzel hem hecerî bû berê qulibandine ser dîzel intişar bû di alemê tevî de û haceta petrolê çêbû û bo munafese û şerîkatê îhtîkarî çêbûn hem di Rûsya Qeyserî de û hem jî kê di Emrîka de.